Temaşvanê hêja bînerê xweştevî, bînerê xweşewîst dema we xweş bê. Hûn xêr sanat hatin xeleke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek hûn dizanin her roja pêncşembê dem çar piştî nîvro xeleke me nû tunduristî heye. Ser mijareke tunduristî guftûgo dikin bi dixtorkî pispor re. Programa me zindî ye, hûn karin pirsa bikin li ser WhatsAppê û Facebookê jî kê û ser YouTubeê. Ser WhatsAppê mobayl 0992 197 323 0992 197 323 Temaşevanê êgo me dişopîn ji derveyê welat karin koda Sûriyê zêde bikin 009 63 û 9 3 9 9 2 2 197 323 Ew ji derve welat û karin nivîskî jî kin pirsa bikin ser WhatsAppê min bersiva bidin. Û li ser Facebookê û ser nêtê jî kê Rojava TV dot net. Li ser YouTubeê zindî û tomarkirî jî heye Rojava TV Rojava TV. Li ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV karin me temaşe bikin û me bişopînin. Îro mijara me mijareke li ser leza dil ew dilê bilez. Bi îngilîzî dibêjin tachycardia, bi erebî dibêjin teserra qelb. Ev nakê êşeke gelekî belav li dinyayê. Metirsî ser heye ku carna arismia çêdike, carna ew leza zêde dihêlê dil neme xweşik bişuxilê û problem çêbibin. Rêxistina Cîhanî ya Tunduristî dibêje serê sedî bêje not ji xelkê cemanekê carekê di jiyana we de wê diyanekê bilez kar bike. Lê ê got bê nexweşiya ya fermî ya lezadir ya arismia ji wanekê 300 milyon kes li cîhanê heye. Ji wanekê serê 10 ji wanekê jiyana xwe ji dest din ji ber kehreba dil ya ne serrast. Vê mijara me guftugo kim Doktor Elî Tacîdînî re pîsporê nexweşiyê dil karê xwe li bajarê Qamşo dike. Borda Sûrî pê re ji sala 2004 ve karê xwe li Qamşo dike. Doktor Elî Tacîdîn xêr û selamet hebe. Sağ be. Tura ev nake ser mesela dilê xurt yani ser qelb. Weka bizan gelek gelek xelk di serê wa de ev nake tiştekî wilo normal e hesaniya. Em dixwazin kengî normal e kengî ne ne normal e kengî bê nexweşî. Ana dil bi xwe tedî her carekê golê dixîne kemiyak ji xwînê derbasî laş dike ji endamê dir ji bo karibe karibe karê xwe berdewam bike. Her yek ji vana wek me got hinek xwîn derbas dike ew xwîna jî xwarin tê de ji bo endama. Di deqakê de di deqakê de a normal Yanî dikarî ji 55 bigir hetanî sedî sed carî divê divê wilo bike yanî bavêje wê wê xwînê ev ev leza dil ev elektrîka got hêlê wilo serrast bê ev ne hinkî te şîrove kiribe te nexweş wilo wextê wextê got kê me got 55 heta sed ne wextê got kêmî 55 be evaya bû bradîkardiya yanî bû nû dil hêdîka bû û wextê got gizêdî Sedî be eva bû bi lezbûna dil yanî takîkardiya. Taban evaya çawa çêdibe? Ev hemû di riya elektrîka dil re ye. Elektrîka dil jî kê wek dibêje serbixwe ye. Serbixwe ye. Ew tehsîl weke weke mêjîkî dil xas e. Mêjîkî taybet e. Evaya xas bi dil evaya. Di hundirê wê de batarya wê heye. Batarya wê na di bin guhkê çepê de ye ahwa ye sinoatrial nodiya wayî danîn ewa jor li aliyê çepê. Ji wê dekê dest pê dike awaya wek batariyeyê gava gogê elektrîkê Hergav wek gotî pelsekê nabdekê diyar. Tamam de di dil li dil hemî bela dike. Ji vê nod û sahanê ava hanê li hewil li guhika bela dibin li atrium yanî bela dibin di dor aliyê rastê ne û yek jî di aliyê çepê wa hûn dibînin bê çawa ne. Ev anterior internodal tract ew e û aliyê çepê jî wayî aliyê dijî kêlwî aliyê ew boundly Bochmann e ev dûrakê tê kuy derê tê batariya a di neqeba guhikê de û a zikok de yanî di neqeba atrioventriculum de û ji wir jî navê wê hatiye navê wê na nodu anterioventricular. Tamam ev elektrika got çêd bi ev pilsa got dê ve got işaretê dê dil. Tamam. Dê dê dil bê guvaştin xwînê. Eywa tamam. Ew wextê got dadkeve enim ev riya wê nayê yanî ew elektrîka got riya esabar dadkeve ev esabê dilin ev ê ser bi xwe batarî wek me gol jor e ew batariya hanê dadkeve ewil guhika ji guhika tê neqeba guhik û neqeba neqeba ventriculum bi a zikokê dil. Ew li wir jî kê wek betarîkê heye, awaya jî kê jêr dibêje atrioventricular nodus. Piştî wêna îca dadikeve dadikeve zikokê dil yanî dadikeve ventricula made dibe aliyê rastê û aliyê çepê. A aliyê çepê jî kê dibe di fireyê wêna çêdibin, di şaxê wêna çêdibin, yek diri pêşî yek diri diri talî. Evana wek dibê bi kurtayî û çawa ev sulala esebî di vir dimeşe. Îcarê çawa çêdibe? Wextê ku sulala esebî meselen ji nodus dest pê dike yanî ji batarya a di bin guhik de dest pê dike ji bo sulala esebî derbasî bile bike ev sulala esebî ka çi çi wezîfa wê çi ye? Ew dihêli ku dil wek dibêje teqellus pêr çêbibe. Yanî teqellus pêr çêbibe Ew teqelusan em jê re dibêjin sîstol. Yanî ew sîstola hanê di ewil di guhik di çêdibe, dûra di zikokê zikoka çêdibe. Ji ber tedî guhik bêtir nêzîkî wê betariyê ne ji em ê bêjin ji ji zikoka. Ev qasê te gotiye ev hemû hemû derbekê ye. Ev hemû ca hemû derbe derbek dest pê dike ji guhika tê guhaştin guhik tê guhaştin Eywa. Sis dibin yani ferah dibin. Dibe istirha dibin pişte zik dest pê. Zikok îca dest pê dike ew ventrikulo. Di her di xulekê de. Ev hemû em jê dibêjin siklek. Ev siklê hanê. Ya normal çend cara di A normal. A normal ji 50 50 wek me got heta sedî dikar bêje ev a normal e. Taban çima divê yanî çima divê navberê de yî? Çima ji 50 50 heta sedî ye? Mesela çima ji te nabê na divê heftê be. Heftê mesela tu nikare nemrakê jêr deyne. Ji ber gelek tişt hene di di insan di laşê insan de û li dervî laşê insan ew îcarê wek dibêje tehekumê pê dike dihêli gogê gogê kêm û zêde bibe. Ev hemê normal e. Ev ji me nakê cem ê xorta ye. Evaya cem insanê normal e. Ê xorta ne bekê zaroka hinkî xurtir bê ne ji bo Ê zaroka îca awaya em ê bênê dê bi çawayî taban ê zaroka nî normal awaya jî kê zêdî wilo ye. Li cem zaroka heta emrê heft salî heta 140 jî kê normal e. Ji ber ew wek krêstekê heye meselen zarok nih çê dibe ev pulsana ê dil di deqakê de em ê bêjin 140 lê dixe. Hêdî hêdî dadikeve dadikeve heta tê normalê ê mezina. Xwe zaroka du caniye zikê diya xwe de 140 yani. A zikê diya xwe de 140 û ji xwe tu zane. Çê dibin bin kêmtir dibe. Heta emrê heft salî piştî emrê heft salî îca ê dibe ê wek ê mezina. Yanî digê îca sedî mes sed û deha û hêdî hêdî îca dadikevin norma a a mezina. Ay cem ê em temeniya mezin dibe jî belkî cema jî kêm dibe. Cem temen mezina kêm dibe li cem ê sporê dike kêm dibe li cem cem gelek insan hene dermana dixul cem wa kêm dibe evana teban em ê bên ser vana tev da bişta. Berfireh. Nakin hem ên ser beşê nakin hem ser Xurtbûna dil. Hemû yek beş e û li beşê hene ku dibêjin cureyê wê nake enwaê wê hene. Ana min e îca ev taxîkardiya ew xurtbûna dil li vê derê dikare dikare li gor ew cê ku tê çêdibe ew li gor sedema ku çêdibe dikare bike di beş. Beşek jê sedema wê ji hundirê dil e û beşa din sedema wê ji dervî dil e. Em dixwazin beşênekî li gor ê ku doktor dibînê. Ê ê gotî ê xeter û ê ne xeter. Ê li ji guhoka bayîn de û ê ji guhoka bixwar de. Tamam. Ana ev îca li gor li kalê wê yanî li gor cê ku çê dibe di beş hene. Ewa beşik jê eva jor e. Evaya ji guhika derdikeve. Ji guhika hetanî ew nodusê atrioventrikular. Ew ê ew ê hewa bi kesk bi sehmê keska hewa li wê dekê li tenişt wêna Ew nodusê hanê ewaya atrioventricularis e. Heta wê dekê evaya jêr dibêjin ê guhika. Di bin wê nare dibi ê zikoka yanî ê ventricular. Ê guhika wextê ku dibi zêdî sedî mesela sed û deha em dibêjin evaya îca bilezbûn çêbûyî di dil de. Evaya ne gelkî xeter e. A xeter a binî a ku di guhika çêdibe. A ventrikular awaya gelkî xeter e, awaya metirsiyê. Zikê de ew zikê zikokê biçûk e. Ew zikokê biçûçkin ewana metirsiyê gelekî ser jiyana insana dike. Evaya divê acil, evaya bê îlackirin. Ji ber di vir de elektrîka dil wek dibêje balansê xwe û regulatsiya xwe hemû winda kiriye. Yanî tenzîma xwe û tewazina xwe hemû çik winda kiriye. Ew derbe bêfêde derba. Ew derba dil bêfêde. Ew derbana bêfêde ne bil'ekis tade ne. Tadê gelkî laş dike. Yanî yek ji wê karana ev eva hanê kari dil bisekine. Ev jiyana xwe winda bike. A di dua kari meselen wek em ê bêjin xwînê eşk bike û bavê ser mejî tromb mesela tromba çêke. Kari tromba bavê sîngê. Xwîn gelkî ne herkê hişk bê û bê. Tamam hişk dibe. Û gotî alî bê celta terê serî û herê. Dibe celta serî disekine. Ewaya a gelkî a zehmet e. Pirhemê ine ser te got beşê nake ev ê li gor cihê got çê dibî di dil de. Cihê cihê got yanî kehreba dilî ê got ê got ne ser rast. Li gor li gor sedemê nake fîzyolojî nexweşiyê ji derve nexweşiyê dil ew jinekî te ji me re şîrove kiriba. Ê fîzyolojî kengî dilekî xurt e û tişekî normal e. Ana tu kari yanî bi gelek gelek rê hene got tu beşê wa bêji meselen Ew classification meselen tu bêji bi gelek riya heye. Rêk jê em ê bêjin ino sedema wê ji dilî ya ji dervî dil e. Riya din em ê bêjin ev ev takîkardiya ev bilezbûna dil evaya tişkî fîzyolojî ye wala tişkî patolojî yanî tişkî nexweşî ye. Yanî fîzyolojî yanî tikaribê normal e û a patolojî dikaribê ev nexweşî ye. Gor heştê leşê însên e. Tamam. Çi pêwîst e ji leşê însên re li gor wê dil xurt bê ji bo yî. Tamam. Ev ev li gor van. A di li gor cê gojê derdikeve. Li gor cê gojê derdikeve. Ez dibêjim em gelkî kwîr nakin. Em ê meselen ana em ê bêjin li gor sedema. Fîzyolojî pişke fîzyolojî dijme behs kir. Tamam li gor sedema a xeter û ne xeter yani a fîzyolojî û a patolojî. Li gor a fîzyolojî wextê tu bêje carna jî insan dilê wî na eslen dilê normal divê lêxe. Divê carna xurt bibe carna kêm bibe. Nego ew nemre Nego ew nemre timî bi çê nabe. Kengî divê lêxe ev fîzyolojî wextê insan sporê bike. Wextê baz de. Malûm wê dil piçkî xurt lêxe takîkardiya çê bibe. Çima? Ji bo ku ji bo ku lazimbûna laş jêr bieminîne. Ji ber ku gelkî xurt lê nexe wek wek me destpêkê digot her carkê ku lê dixîne hinek xwîn davê ji damarê damar û dê Tamam û ew xwînaya xwarin e yanî xwarin ji wa damara dişînî ji bo karibe bi karê xwe rabe. Fe insan wextê sporê dike endamê laş hemû dikevin tevgerê de hemû kar dikin û bi hacetê çi ne bi hacetê xwarinê ne yanî bi hacetê enerjiyên taqetê ne ku bişewitînin ku ji bo karibin karê xwe bikin. Evaya Yek jê a didwa meselen yek gelekî em ê bêjin stîmulanta vexwe ew Coca Cola vexwe meselen yek jê qehwê vexwe yek jê çixara vexwe insan di kêfê de di kêfê de jî dil lê dixîne ev jî fîzyolojî ye di qehrê de mesela insanek aciz bû tirsiya dilê wîna dibi kupkupa dilê wîna ev jî kê em em dibêjin fîzyolojî ye a din êş Di êşê de meselen êşek hebe meselen tilîka wî dêşine ji êşê carna jê dilê wan lê dixîne. Ji te re bêjim meselen Jina ducanî me. A ducanî a ducanî malûm wê dilê wê gelkî lêxi çima ji ber di insan in di vir de divê xwînê yanî xwarinê ji di insanan re bieminîne fedil xwe xurt dike ji bona ji wana re bieminîne. Carna jê hinek hene meselen dermana dixwin. Dermana dixwin ew jî dihêlû gogê dilê wa gelkî lêxe. Yani ev jî fîzyolojî ev ne nexweşiya dile evaya. Evaya jî kê fîzyolojî ye. Yani bêtirî xwe ev in ê fîzyolojî. Tu hinek hene dilê wana kê normal zêde lê dixê bê go tişya jî me. Mesela hinek hene dibêjin ca dayê me nuxtê me bijîşkî dixwendin. Gote gotiban ev nake hejmara Ya di derbê dilê nake 104 ew te gotiba bileze belkî te gotiba ne rast e. Ne ew jî normal e. Hinek jê wilo rabûne yanî. Dektor ana di di tedîl cem dektorê psîkoloj psîkologa ê ilmi nefs de çar grupê insan hene. Grupak jê a yekê di dua siya çara. Ê me a muhim ana a çarayê. A çara ev teb'ê wan çilo yê? Şexsiye û ew daîmen Şexsiya ku timî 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 dihese sarm e daîmen sarm û cahiz e. Tamam ew daîmen dixebitire. Ev çima wilo ev adrenalîn li cem wan zêde ye. Adrenalînê wana zêde ifraz dibe, fel vê derê dikeve çi de, dikeve timî tu dinere timî leşkerî ye, eskerî ye, daimen tamam amade ye. Amade ye evana zêde dike. Zêde jî lê dixe, dilê wa jî zêde lê dixe. Tamam ji ber evaya ifrazatê adrenalînî, ev hormonatê adrenalîn û noradrenalîn li cem wana zêde ne. Fe ji ber vî hawî tu dinere meselen takîkardiya bi wana carê çêdibe. Bes takîkardiya va jî ne nexweşî yanî ev jî ne nexweşî ye. Ev ser tebî insan dimîn. Hemê ser te got nexweşiyê ê ne ê dil ê got hênin dilêkî bilez lêxî. Tamam. Ana îca ev ana fîzyolojî. Ana ê ne fîzyolojî. Nexweşiyê ê dilê nexweşiyê ê ne ê dil. Patolojî. Îca ê patolojî jî em ê bikin di beş. Beşik jê ji dil û beşik jê ji dervî dil. Nexweşiyê dî ne ê dil. Ha beşik dest pê bikin nexweşiyê ne ê dil. Ne ê dil. Ana em ê ê ne ê dil dest pê bikin. Ne ê dil em ê ji mejî dest pê bikin. Em ê jor dest pê bikin heta binî. Nexweşîn hene meselen em ê bêjin îskîmya a a navê çî a mejî ne. Nexweşiyê ê vêna ê ê mejî wek dibê em ê bêjin celta dîmaxî a mejî çêbûye ewaya jî carê nexweşiya xwîn ser mejî kêm kir dil hêdil lêxe gelek Tamam dihêli tahîkardiya çê bi dihêli yani dil xurt lêxe. A didwa wek me got sîstêma a a nervus sympathicus û a adrenalînî evana sîstêmekî li cem wana xurt e evaya jî kê ji derve de ye ji asaba de ye di wir de jî kê dihêli got dil gelkî lêxe. Em ê bên nexweşiyê ê sîngê. Çi iltîhaba heyî di hundirê sîngê de be, di ku de be, dihêli goge dil xurt lêxe. Her germ her pêleke germbûnê deh cara zêdetir. Deh cara deh derba zêde dike. Zêde dike. Di xulekê de. Tamam. Em ê bêjin nexweşiyê sîngê çi nexweşiyê sîngê nî heye heger pneumonia be, heger bronkît be, iltîhab be, ê pişikê. Evana jî dihêlin goge takîkardiya çêbibe. Em ê werin meselen qirikê, sukre. Gelek carî meselen em ê bêjin dîsk heye di qirkê de esaba dinebihîne dihêlin carna jê dil lêxîne. Em bên cê xwarinê. Lîvikê xude, xude de. Erê em bên xudê dereqiyê meselen xude ser xude da meselen tu bêje fert neşa dereq hyperthyroid ewaya jî dihêli goge Belki ew nîşaneyê sereke û dilê nexweş gelekî lê dil zêde lê dixe. Erê gelek carî tên piştî tehlîla em derin gova cem wana TSH e gova TSH daketiye. Ne normal e. Tamam. Taban ji aliyê xidê de. Mazal em nêzîkî xidê bûn em ê qala şewar da jî bikin. İyonat yani kalsiyum, potasyum evana. Evana jî kê ji ber ev nêzîkî xidê ne. Evana jî kê Wextê ku xelil di vat çêdibe, ew dîsbalansek di van şewar de çêdibe, ew jî kê dihêli ku taxîkardiya çêbibe. Dihêli ku dil bilez lêxîne. Em ê bên cê xwarinê ana. Cê xwarinê meselen heger gastrît hebe, ew iltîhabik meselen di me'dê de hebe, ew jî wilo dike. Kolon wextê ku spazm hebe di kolon de wile nexweşîk hebe di kolon de, Ew jî kê carê dihêli gogê. Dora nexweşiya şekir şekirê kêm zêde şekirê kêm bigê. Şekir tamam şekir jî kê dihêli gogê. Kêm zêde her dijî kê bigê. Tamam wer îcarê wer îcarê vêna ew ew metabolîzma laş a gogê mesela li hev dikeve wer mesela kolesterol wer trigliserîd tawaş evana jî wextê go zêde dibe dihêli gogê dil gelkî lêxe. Meselen tu were em ê bêjin kêmbûna xwînê jî nexweşiyê xwînê kêmbûna xwînê yani nexweşiyê xwînê xwîn jî kî derketiye Taban wextê go go hemoglobîn ew xudabê ê xwînê kêm be bi taban hemoglobîn bi enwaê xwe yani anemia bi enwaê xwe dil bilez zêd xêj bo siwa folik asid be siwa vitamin B12 be siwa em ê bêjin hesim be kêmbûna xwînê Kêmbûna xwînê ew jî dihêli gogê dil bilez lêxîne. Yani ev hemû sedem in û ji xelaf wêna mesela însankê emelî çêkirî ne min bêjin emelîk çêkirî ew jî dihêli go dil lêxîne. Ji ber dil çi ye? Dil wek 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 dibêje wek mirêka laş e. Wek mirêka laş ew jî wek çav wek mirêka laş e. Yani wextê ku laş tişkî dixwaze dil jêr diqedimîne. Yanî ana li cîkî de em ê bêjin iltîhabik çêbûne, dil çima zû lê dixîne? Ji bo ji lêkotsîtra re ji kureyat bîd re tedî kureyat bîd ew kureyatê ê ê spî. Mikroba bikujin. Ji bo mikroba bikujin, ji bo ji bo jê bileheqîne. Pirske mesela WhatsAppê jî hatiye û ew ji mijara me jî niha dibêje ew dilopê dixine bêhvilê de hinek ji we çê dikin û nava de jî derman. Dixwaze dermanê ku dihênin ê ku dil bilezê xwe. Me ana bên wana. Ana gelek hene meselen bêtirî xwe îca dermanê ê ê rebo ê alerjiyê ê asma. Salbutamol û anakê û. Tamam ew wana evana wek dibêje stimulantin evana. Evana dihesibin stimulant evana. Evana dihêlin ku dil xurt lêx. Heta ew nuqteyê bêvilê jî dihêlin ku ew sulfidrîn wana ew dihêlin ku dil carê lêxîne. Heta meselen em binav nakin dermana bes tedî dermanê ê ku ji sîngê re ji şewbê re carna dermanê şewbê dixwin dihêlin ku dil bêtir lêxîne. Gelekî lê dixîne. Ji te re bêjim dermanin din hene meselen cem jina dibin ji bona ducaniyê ji bona Tamam. Gunehên qulin çê bin o kefidrîn wana ke awana jî tamam awana. Digek 120 130. Aha awana jî gelekî dihêlin gog dil lêxîne. Nuqteyê çava hene carna jî istimal dibe ji bo tedî hedeqe piçkî fire dikin ji bona mualecê. Ew jî ew benca adrenalîn tê de ew jî kê dihêle. A benca adrenalînê tamam. Evana dihêli gog ew jî kê dil xurt lêxîne. Yani gelek derman hene dihêli go dil xurt lêxi. Taban ji dimnê wana ê go gelkî jî tê ew kirin jî kortîzonat in. Kortîzonat jî kê dihêlin ew jî kê sedema dihêli gogê dil gelekî. Xwe ji dermana bê ku derman jê lazim be ew tu problemî nîne. Tamam tamam. İca ev heme çi ye ana yani ev heme ana mesela mesela dermana ev dihesibe fizyolojiye vaya. Bes çi heye tê îcarê derman bide alî ji bo ev bilezbûna dil kêm bibe. Yani ki bilezbûn cem heye tu derma wî dermayî nadî de. Eywa ya yek pêr heye tu wî dermayî nadî. Êne îca carna çiloyî meselen dektor ana nexweşin hene tu mecbûr tê bidiwa. Yani tu mecbûr tê tu vî dermanî bidiwana. Îca di vir de gerek îca nexweş veger cem dextorê dil ji bo zanibe ka wê çi bidê, wê çawa bike, wê tişkî pêr bidê dê te nas kir çawa. Evayay. Ev ev wek dibê ev me got ê ji dervî dil ne me ê ji dervî dil gotin ana. Xwe nakê derman hinek ji wan nakê xwe derman gelek derman dihêlin dil bilez lê. Tamam va sempatomimetik agent wek ê ana me gotin nefsa wana eywa efedrin heye theofilin evana ê sîngê ne evana ê ji bo rebo ne ji bo tehessê ne Nava de hermon jî kê hermon xweş Hermonat jî kê hene hermonat jî kê gelek hene ana mesela yek heye em ê bêjin hypotiroid cem ne mesela qusur dereq cem Eltroksin tamam ki xwîna wê Tamam eltroksin da istimal dike fe avaya TSH dat keve dat keve dat keve heta îca dikeve çi de ferq çê dibe îca dil lê dixîne ev elamatek ji elamatê in derman lê tê derman lê hatiye Bes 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 ketiye zêdebûnê zêdebûnê de fedivê îcarê meselen doza wê ew cur'a wê nayê hebkî kêm bibe. Torhamê ina ê sedemê ê ji dil nexweşiyê dilî got dilin dil xurt lêxê. Te ew nak te got em tirsî ser wa bitire. Yani wek ew dijin xetara wa nexweşiyê dil got dilin dil gelkî xurt lêxê. Nexweşiyê dil ê got hêlin dil gelkî xurt lêxîne. Em ê li vir jî karin bikin çend beşik. Em ê beşkê jî em ê bên ser ewil em ê bên ser îskîmya. Dora em ê bên ser a semamata û dora em ê bên ser ew kehreba dil ew elektrîka dilî bi xwe a goma qal kir û çawa ji guhkê çepê ji guhkê rastê efwan dadkeve ew nod û sêhanê û dadkeve binî hetanî zikoka hetanî ventrikula. Xwe gelek nexweşî hene. Erê erê nexweşiyê dil gelkî gelek hene êgo gulo dikin. Em ê ewil jî iskîmya dest pê bikin. Êgo yani kêmbûna xwînê ser dil. Wek dibêje neqs terî va. Kêmbûna xwînê ser dil. Temaşefa zanibin temaşefa. Neqs qelbiyê. Neqs terî qelbiyê wextê ku xwîn kêm diri ser dil li vir dil çi dike dil xwe xurt lê dixîne. Çi nexweşiya ku xwînê ser dil kêm bike. Awaya dihêl ku takîkardiya yan celta be yan neqs terî Tamam. Gelek carî gelek carî dektor di îşaratê inu ev insanaya wek dibêje nexweşiya dil pêr çêbûye îskîmya pêr çêbûye ew nexweşer wê wextê dil xurt lê dixe. Dil xurt lê dixîne bes dî sivet gere carna xurt lê dixe dî sivet gere. Evana elamatê çi in wek dibêje pêş me dikin ino ev insan îskîmiya pêr çêbûye neqs ter wî yanî xwîn ser dilê kêm bûye. Xwîn ser dilê wî na kêm bûye. Taban li vir gelek gelek beşê wê hene. Mesela di xenaq sadr de angina de stenokardi. Gotina te şekir birin telefon ke me heye. Bavê can ji Amûdê. Bavê can ji Amûdê kerem ka. Alo. Alo. Serçava. Kerem ka dengê te kerem ka. Ez kilobî dixwînim dixwîm 5 ji bo teferuî bes ez pir ku mustefedîn ez îstimal dikim û tehesûs qesebî jî min re Navê derman te giş gaşt. Te got çawa dîsa ka bê. Hela wê çî dikin? Hê? Hel çî hel çî mesela carna jî li qad lê bi 110 115 120 euro. Carna jî. Bes navê derman te gotin navê derman te. Klopidogril dixwe. Klopidogril bavê can ev ne ji bo teserruî ev xwînê rehm dike. A te edîzêm te edîzêm dixwe. Tamam û çi bi te rey te got azmayî te hesasî. Ekstrayê ew bexin e. Bexa rebûyê. Tamam. Û her êvarê ez silfedrîn jî îstimal dikim. Efedrîn jî. Û carna jî silfedrîn a. A sulfedrîn te se eyara wê çiqas sulfedrîn? Silfedrîn a a a zaroka ez îstimal dikim. A a bêvlê? Ha silfedrîn a. E ew çima te? Ez carna jî ez carna jî kortîzon ekstramîn ez dixwim ji bo tehesûsê. Tamam. Bavê can ana beriyan ha jî me got me got sedemin hene ê got dihêle dil bilez lêxî yek ji wana nexweşiyê sîngê ne. Yek ji wana ew alerjî ew tehessusa sîngê ye. A di me got dermanin jî hene wilo dikin. Yek ji wa dermana kortîzonat in û dermanê di jî kê ew sulfidrîn wana ew got tu dixwe tu distîne ew jî kê dewra wana teserruê de heye. Taban sulfidrîn nebûye xurtbûnê ye dewra wê na heye bes dewra wê heye. Te edîzêm dixwe edîzêm baş ji bo teserruê. Bes teserrua te jî ka çi newê wê yanî teserru jî ana gavkî de em ê biştaxilin ser. Gelek beşê teserruê hene. Yani teserru ne tenê wala mesela em bêjin teserru jêr dibê teserru ceybî. Teserru dijî kê hene ew jî kê icarê helek dijêr heye. İcar ji ber vî hawî divê te Ama ez çû dem doktor kê go go mişkila te ne teserru go mişkila te gişt pozê te yî doktor. Pozê te. Erê erê ev jî sedemek e. Eman em. Qetrata tehmûl kêş berûma ser efer çê dibe. Û kehreba dilê te xurt bû. Me bine ji te re bêjim ev divê tu ji xwe re tu ewil tu dilê xwe fehs bike tu textîtkê çêke tu îkodobler çêke ji bo tu zanibe ka bê ev sebeb ji dil heyî ya na. Te ji min fêm kir? Bes wek got ana tu dibêje wek got tu dibêje ana sebeb bêtir wê ji van dermanê tehessusê ê got dixwe wê sebeb ji wa be. Tur bavijan got goş dermanê rebo ji dermanê. Saat xweş bavijan gelek spas telefona te. Turoka bavijan gotî ew xwe te got dermanê rebo xwe jî ez me xwe jî kî hemû hemû xwe dil. Erê ew stimulant ne. Yani ew derman xwe jî kî tê de çi dermana kaya çûçik dihêlê dil bêtir. Tamam ewana dihêlin got teserra çê bi tedî biryan ha meqal kir. Û kortîzonat jî hene, va kortîzonata jî distîne. Bes ew te got ego ji dermanê weke bavê can ev ti problem nîne. Ev ti problem tune ye doktor bes divê divê dilê xwe fehs bike. Zanî kontrol ke çi pê Tamam divê bê kontrol kirin ka bê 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 dilê wî na normal e. Û tedelê nê xurt bûne. Tamam ji bo dûra tedelê nê. Yani ana klopîd distîne klopîdogrîl yani klopîdogrîl ew ji bo ji bo xwînê rehm dike. Bes edîzêm pêr distîne, ew edîzêm ji bo dilê wî na yanî gelkî lê nexîne. Tu namê ne beşê ev te got hinek ji xurtbûna dil heye, bilezbûna dil ê got matrisî ser wan neke, ê got ji zik dest pê dikin. Tamam. Hinkî ew jî şirove kir hinkî ser iştixilî baş. Ana wek me me got te dî ê dil hene, ê ê dil ana ka em dibêjin. Hene di ser Di di guhik de ne û hene êk di zikok de ne. Ê guhik jî kê gelek newê wê hene. Me behsa kirin hebis. Me behsa wa kir. Ana ê zikoka ê zikoka jî kê gutibala xwe bidê dê min li vir heye ECG keye P Q R S ewa hatî dayîn ev normal e evaya. Ev ECG normal e evaya normal e ev. Bes ahwer te niştê li wê de bine evaya. Ev ê zikoka ye, ê ê ventrikular avaya ev gelkî xeter e avaya. Xeta dil xwe xira dike. Tamam avaya. Dil xweşik naşixule. Avaya ana dil xweşik naşixule. Ew ew elektrîka wê avaya wek dibê li hev ketiye. Yani xwîn xweşik bela nabî laş. Nikare ji ber di vê halê de yani ew çilo dike ew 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 karê xwe dike bes nizan çilo dike. Yani bê bê kontrol bê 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 tensîq bê tensîm bê bê tensîq ev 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 jêr dibê ventrikular takikardiya ew teserruع butaynî evaya gelkî cirayê nexweş e. Evaya yani ihtimalê têkeve dil bisekinîne. Evaya dibe go dil bisekine. Evaya dibe go xwînê bavê ser mejî ye yani xwîna eşk bavê ser mejî. Xetoreta vêna gelkî heye evaya divê zûka bê îlackirin ev halê wilo. Tu nabêjî min yani ser nîşanê ser nexweş xwe dikin nexweşiyê ku lê lê dixî ew çi xwe hesî. Çi nîşan ser wî xuya dikin? Ana nîşan carna jê nexweş hayê wa ji wa tune dilê wa lê dixe. Mesela carna tên merol wa dinere mesela em bêjin pulsê wana ew nebta wana 120 ye dibê ez pê nahisim. Bes çi dide carê carna jî wek bêhnçikandinê çêdibe. Hinek bêhnçikandinê dihisin. Hinek dibê wela sînga min carna dêşe. Hinek dibê ez gêj dibim. Hinek dibê ez tewtehim. Wilo wek gêjbûnê buar çêdibe. Hinek dibê wek xwêdankê min dikeve. Nas kir çawa? Hinek dibê wilo carna jî ez dihisim dilê min dixele. Û hinek jî kê nisbak mezin jî dibê ez pê dihisim ki dilê min lê dixîne. Ku pê dike. Yani dilê min pê nehse. Bes gok pê hise ma tu ya xurt lê dixî ya Tamam. Bes taban ê hinka hene dîsa xurt lê dixin bes pê nahisin. Erê. Li vir jî dektor îca ev ev lêxistina dil jî tedî enwaê wê hene. Gelek beşê wê hene. Beşek jê wek me got ji ji 93 derdikeve a bin guhik re dadikeve û lê dixîne. Beşek heye em jêr dibê extrasystal yanî li dervî nîzamê ye aritmî ye wek ji aritmî ye. Yek yek ji ber xwe dixin. Yek tê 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 tenerî sekinî û di cî dir derket. Awaya bêkûn cê wê na nema got merkeza wê ew sêntra wê na ji nodosin e ji wê ji wê batariyê ye. Bêkûn li vir ev batarya han ya zîfbûnik pêr heye ya cîkî di dil bi xwe di derketiye. Terpilî. Terpilî tamam. Ya di cîk di derketiye wek wê batariyê kar dike. Evaya meselen împulsê xwe dişîne yanî sulala asabî dişîne li vir evaya hember wê radibe wê disekinîn û a xwe derdixîne. Çok vê dîmenê ev çi çi test ji nexweşa lazim ji nas kin çi sedema ya ku lî bilez lê dixîn. Tamam testê gojêr gerekin ê laboratorî taban gelek tişt lazim in CBC ya iltihaba a iltihaba A a xwînê fiqirdem inu xuda bê wa kêm e ne kêm e. A TSH, FT4, FT3, FC tehlîlê xidê hene divê ji wa biekidin inu ka ev xidê bi vîr heyî bi vînar tune ye. Meselen wê tehlîlê triglîsîrîd û kolestrola çêkin. Tewaş û kolestrol vana çêkin ev jî kê got tedî beriyan hama got heger got bilind bin di xwînê de. Ev tê xwe kin çi nexweşiya ji dervê dil. Tamam ev ê dervî dil. Mesela ê dil bi xwe çi var ben vê textîtê çê. Ê dil bi xwe doktor beriya heştî ECG textît divê çê bi ji bo mero zanibe ka bê evaya evaya çi new'ê teserru'ê ji ber new'in hene teserru'ê doktor Dibe ku ew sulala ew asabê hanê xetik diş xwer dîtiye, xetik diş xwer dîtiye evaya îca bi lêzerê îlaca wana tê kirin. Evaya divê ser textîtê be ser textîtê tenê xuya. Bijîşk tenê zane. Tamam bijîşk zane divê ser textîtê be. Bê textît nayê naskirin. A dê divê îkodobler çêbibe. Îkodobler çi tê bibînî îca tê li semamata binere. Carna jê semamatin hene mesela. Ew devkê navbera guhika û zikê. Nexeba guhik û zikoka de ewana mero lê dinare carna nexweşî di wir de heye ya mesela tengbûne ya me bêjin qusur pêr çêbûye evana îcarê prolaps heye mesela em bêjin insîdal yanî sistbûnik dikeve semam de ew semamaya yanî evaya a gilkî gilkî a wek dibê a a gilkî Pir di nav xelkê de eva a insîdal tac insîdala semam e. Wextê semam piçkî sis dibi dadikeve. Îca awaya Nakî û dobler dixwe kin. Awaya îko dobler e. Awaya divê dobler bê çêkirin. Taban îko dobler wextê got tê çêkirin wek me got em li edala dil dinarin. Em dibînin ka bi hypertrofya mesela tadaxum di dil de hey tune. Em dinerin kabê firebûn di hundirê dil de heyî tune. Em dinerin kabê ew semamana semamê dil meselen ah wek vê dekê tu biner ana tê biner kabê semamatê dil nexweşî di heyî tune. Yanî ew jî meselen tengbûn heyî tune, qusûr heyî tune yê. Tê binere kabê ew dîwarkê hewayê ew di neqeba guhoka de û di neqeba navê çiyê de di neqeba zikoka de tê binere kabê qul ma qul tê de hene tune ne. Evaya îko doblar e. Piştî îko doblar ji bo em zanibin ka çi newê te ser. Divê em holter deynin. Cihazek heye ê holter e. Ewaya textîta dil çê dike 24 saeta ye. Û li cîn dijî cihazin dijî hene taban ew cihaz dikare heft roja jî deyne ji bo em zanibin. Ev fêda vî cihazî çi ye ev holter evaya? Evaya ECG textîta dil digire 24 saeta. Ya dikare heft roja jî bi nexweş dimîne muraqebe dike tescilîne. Ev çi pêwîstiya vê heye? Mesela nexweşin hene dibê dibê wala bi şev bi şev saet dosiyê şev dibê dilê min lê xist lê xist lê xist mişyar dike. Heta mişyar kir. Ez çûm giham nexweşxaneyê ez ê ji xwe re binerim ka ev çi ye ez baş bûm. Aha li vir çi gerek e? Li vir ev cîhaz gerek. Ev cîhazê holter. Ev cîhazê holter mero datîne, mero nas dike di wê wextê hanê de êgo bi şev e mesela nexweş li mal e, razayê li karê xwe ye û ev hale pêr çêbûye ka binebê ev çi bû avaya ev bira ev dil xurt lê xistî ya ev ji ev ji ehsaba ye ji ber gelek carî dibêjin dil xurt lê xistiye bes derdikeve ne ji dil e derdikeve tiştekî din e ne û xurtbûna dil e. Fe evaya di holter de tê xuyanî kirin. Ji xelaf xuyanî kirina wêna ji ter di du xuyanî bê evaya çi beşê teserruê çi beşê bilezbûna dil e. Yani tedî me got gelek beşê bilezbûnê hene. Yani hinek hene ekstersîstal ê ê ê guhikan hinek hene ê zikokan a ev cihazê holter e. Cihaz xurt bê mas xurt demê şev û razay jî pêre. Cihaz çûçike dir karê xwe wê her karê xwe. A wek mobayla haway. Qamişlo heye binakî. Ev heye li Qamişlo e. Evaya wê bibe karê xwe wê her tê dirazê tê kar bike wê sporê bike eleqê wî cihaz tine. Çi direbê dil ê ne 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 gerek bin ne normal bin tê dixuya. Ew ew her tiştî datîne. Min ECG min textîta dil 24 saeta heta heft roja jî kar bimîne ev cihazaya ser zikê wana ser sînga wana û ti ti tedawê tune yanî bes min wek dibêjim mero pêv lesqe ne evana ev elektrodana evana mero pêv leziqîne yanî evaya ne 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 birînî û ne ne emelîk û ne tişteke evaya ji bo teşxîsê yanî ji bo diyagnozê ye mero ji nexweş re datîne û ca wê çaxê divêna re derdixîne ka bê evaya teserruhê yana û ka çi beşê beşê çi beşê teserruhê evaya. Hemî mirov di di xuyanî kirin. Tu piştî vê nakê vê ev holter û tê cemal û tê klînîkê û vê dixin ser komputer de ne? Evana îca em lê dinerin em vala dikin ser komputerê wê heye em vala dikin ser îca dûra em lê dinerin sanî bi sanî ka bê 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 çi di ku de heye yanî çi hebe îca em em lê dinerin û dûra kê îca em Em datînin diyagnoza wêna û em dinivîsin ka bê çi biwar derketî û em didin wana. Ê ku îlac jî lazim be em dibêjin ev û ev û ev îlaca wêna ye. Ji ber her newekî ji newê teserruê yanî beşê teserruê pir in. Yanî enwaê wê gelek in. Her newek jî kê dermankî wê yî. Yanî carna jî yanî ana birayê bavê can ne dibê ez edîzêm dixwim. Edîzêm çima danê dê? Edîzêm ji ber ji ber azma pêre yî. Yanî dermanên dê ji azma re ne baş e. Edîzêm danê dê ji bo tedêl azma wî neke, tedêl tehessusa wî neke. Nas kir? Te biner. Nexweşekî li gor nexweşiyê pê re jî dermanê taybet hene. Tamam, ev dê dermanê taybet be. Ca holter alîkariya mero dike. Ka bijîşkê dibê nexweş hene ne nexweşî. Yani her nexweşkî li gor wî nake tê dermanê Li gor wî na tê dermanê wî na. Nexweş can ev dermanê filan kes xwe xwe îzê ve xwe wilo çênabe. Na wilo çênabe. Ana meselen ez ji te re bêjim mînakê. Yanî insanek aciz e, ne problema ku wî heye, ew ku wî heye û dilê wî lê dixe. Tê çi bidê dê di vir de? Tê dermankî ev ê muhedde bidê ne? Tê bihê li pişkî golo laşê wî na hebkî sis bibe û ew teserra wî jî baş bibe. Yanî ev yek. Meselen yek heye em ê bêjin rebo pêre ya em ê bêjin alerjî di sînga wî nadeyî ne. Evaya meselen derman hene jê dibê beta blocker hasir beta em wana nikarin. Serfa derman niha bêjin çareseriya wê nakî dest pê ke çareseriya ev dilê ku bilez lê dixê. Çi çares çi îlaca wî çareseriya wî ya. Îlaca ê dilê bilez lê dixe. Beriya her tiştî doktor em ê divê analîz çêbin, sûret çêbin ji bo em bigên netîcakê ma ne me got gelek sedem hene. Divê em sedemê nas kin. Wextê ku me sedem nas kir, îcarê îlaca wê gelkî sahl e. Meselen em ê bêjin sedem ji çixarê yî, ne? Çixarê gelkî vedixwe dilê wî lê dixe, em ê bêtê çixara bisekinîn. Kola vedixwe gelekî, qehwê gelkî vedixwe, çaya giran gelkî vedixwe ne? Em ê bêtê vana bisekinîn. Derman jêr ne lazim e. Wê çaxê ew rehet be, wê baş be, vana bisekinîn wê baş be. A de em meselen hinek jê hene meda wana, kolonê wan e ne? Em ê îlaca kolon bidinê. Wê teserrû baş be. Hinek hene em ê bêjin te dî me got hypertiroz heye ne? Meselen fert neşa dereq. A xudê heye. Em ê îlaca wê bikin wê ev teserrû baş be. Hinek hene xwîna wa kêm e. Em ê xwîna xwîna wana vîtamînat in ya mesen hesin e ya folîk esîd e ka bê çi ye. Em ê wî dermanî bidinê dê wê teserra wîna dîsa ji ber xwe baş bibe. Yanî li vir tê tê sedemê îlac bike. Tu navê cemê ên sedemê û kad vê dibîne sedemê ê goş dil ê godliyaneke resmî heya. Tamam. Ana êş dil be min e doktor li vir di dil de jî di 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 beş hene. Beşên hene acute in ê go go xurt go tûj nih çêbûye û beşek jî heye kronîk e yanî kevn e. A kevn gelek carî tu derman bidî jî tu fêdê nake. Ji ber gelkî kevn bûye. Batarê ji war dêne batarê. Na awaya bê de yanî ana mesela em bêjin em ê bêjin fibrillation heye li cem wî em ê bêjin recefan cem heye ne. Recefanik muzmin kevn li cem e. Ew recefana han tê derman bide. Bes îla bes çawa dibe fêdê jê nake. Yanî nebdayî venager wek xwe. Ma wilo. Nisbak gelkî mezin buwar dimîne xronîk in eva. Ev ê kevn buware ne. Ji kê re batarî pêwîst e? Batarî ji kê re? Wextê ku em ê bêjin puls gelkî daket. Em bêjin pulsê wîna kêmî çilî çêbûne. Tu dermana didi, tu vir di wir di dike, tu dike nake, çê nabe. Ev aya divê betarî bê danîn. Li cem hinka mesela hinek new'in ji new'ê aritmiya heye. New'in ji new'ê aritmiya heye û îstîcabe nabe ser. Xweşik naşixule. Xweşik naşixule. Ev aya divê tu jêr betariyê deyne. Yek dijî heye mesela nod û sêwîna ew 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 nod û sêhanê nexweş e. Ew betariya dil. Ew ji qamş û ev ew çareserî hel cem. Ha çareserî heye li vir e. Xweşxane dil û çav min çê. Ha dil û çav heye erê. Meselen em ê bêjin nod û sêwîna xerabe ye. Xweşik yanî carna jê meselen pol sêwîna digîne sed û hinkî carna jê. Ew xwe pirsek berê berê hekî ji min kiribû. Gotin betarî xilas nabe ew ji weke betariya mobayla. Ne betarî ca doktor betarî ca. İnsan betariyê xilas bi çav bike. Betarî new'ê wê hene. New'ên hene em jêr bi ê mueqet in. Ev fetrakê tê danîn heta ku dil bi xwe îca wek zanin çilo wek esaba xwe dişehinîne. Ew ew sîstema xwe dişehinîne. Hinek hene mueqet in evana û hinek hene jî betariyê daimî ne. Bes ew betariyê daimî jî divê her her fetre bê bê kontrolkirin. Hartin. Te behsa şok kir hinek jî ew ritmaneke xerabe Taban ev defibrillation evaya hinek hene meselen nefsa cihazê sadmê evê go cihazê sadmê aleva sadmê ana yek ha cem te meselen em ê bêjin ventricular meselen takikardiya ew meselen ventricular fibrillation pêreyê evaya tê tê bisadimîne sadim tê wek dibêjî. Xweş ana tirsim ji hemû kesî ne lazim ev. Na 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 ego ego ji zik be ego ev ya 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 xeraba. Ev ya az xeraba a xetar e û ew jî kê nisba wê na gelkî kêm e. Yani ew ew pirbûna wê tune ye. Bes em çi dibêjin ma ana heme ev ana ev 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 şîrovekirina me ji bona negê vê merhelê. Ji bo negê vê merhelê wextê ku dermanê xwe bistîne û dermanê ê ê gerekî wî jêr bistîne ji bo neke va merhelê wilo de. Bes û êgo dermanê xwe bistîne îlac jî dibe. Yanî dibe îlac jê re. Fetrakê derman bistîne û baş dibe. Tu navê êne parastin çêk xwe parêzê ji dilê ku xurt lêxe dilê xwe yani parêzê xurt lê nexê gelin. Parastin ev tiştê ku wek dibê stîmulantê hene munebbihatê ku hene divê dûrî xwe xînin. Meselen em ê bêjin çixare. Çixare û qehwe. Çixare û qehwe. Ana qehwe jî fincanek di do jî rojê xem nake. Bes hinik kenî îca qedehê wilo mezin dadigirin. Rojê sê çar carî ah pênc şeş carî ah wilo vedixwin evaya ekîd wê tehdê yanî kafînayek dil xurt lê dixê weke derman yanî. E kola ma kola ev tişt ev evê vexwarinê qeher acizî tu nas kir rûniştina zêde rûniştina zêde jî kê dihêli gog wilo çêbibe. Evana divê wek dibêje insan van tiştana tev da dûrî xwe xe ev adetê ne baş ji bona kê gogê saxlem derbas be. Spor spor çawa spor û xwarin spor dirûrî ye. Dektor sporê neke xwarin mesela xwarina vîtamînat tê de şînkayî fêkî xwarina gog şewarit tê de xaseten potasyum magnezyum taban ev potasyum magnezyum mesela em bêjin di moza de ye di mişmişa de ye mişmişê eşk bêtir bacana de hejîr hejîrê eşkirî de diwana de gelek heye fe yani vîtamînat yani Şînkayî te hemi û fêkî evana divê gelek be û yanî tewaşê kêm ew tewaşê zêde teda xwe heye ne gelkî baş e. Heta insan ew cewê gotê de gerdijin wî jî derkeve cekî cewê tê cholekê qeher acizî e ser xwe sivik yanî qeher acizî yanî ê problema ku hebe karibe hel bik baş e. Mesela acizî qeher Evê got timî bi xwe dihêlin yanî tiştin hene timî bi xwe dihêlin ew jî kê tehdê dike li dil dihêli teserra çêbe dihêli got bilezbûna dil çêbibe. Gelek spas doktor saeta te xweş bê ser va şîrovê xweş heta xeleke kûnû spasiya te dikim. Sağ olun serçavim. Temaşvanê hêja heta xeleke kûnû pênşemba werê dem çar piştî euro min xêr û xweşiyê de bi xatirê we dewam verê xweş. Xatirê we. Gelek spas.